وزیر برevaniya روسیا را گهاند که وی 35 وزیرên bergeriya welatên cîhanê tekeziyê li ser beşdariya welatên xwe di Kongre Ewlehiya Navdewletî yê heştan kirin ku biryare di 23 û 25 vê heyvê li Rûsya were li darxistin. Wezîrê berevaniya Rûsya Sergey Shoigu ji ragihandinê re diyar kir ku ev kongre wê bi serpereştiya Wizareta Derve ya Rûsî were li darxistin û têde wê nûênerê û şandên leşkerî ji sed welatên cîhanê beşdar bibin. Di nav wan de 35 wezîrên berevaniyê. Shoigu eşkere kir ku di vî kongrî de wê gelek mijarên cîhanê yên taybet bi aştî û ewlehiya cîhanê wene guftugû kirin. Di nav wan de jî rewşa Sûriyê û pêşhateyên dawiyê. Shoigu serbar kir û got ku di kongir de wê behsa şikestina Daişê li Sûriyê were kirin û gavên pêşarojê her wiha proseya siyasî li Sûriyê. Her wiha mijarên mirovî ji bo dubare avakirina Sûriyê û her wiha vegera penaberan. Ji alîkî din ve hate ragihandin ku welatê Urdun wê bi serpereştiya civînekî sê alî di dawiya vê heyvê de bi beşdariya Rûsya û Amerîka ji bo guftugûkirina mijara kampa Rukban ya derbederê Sûrî û pêşeroja wê. Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Lavrov di kongrekî rojnamevanî de li ger hevşanê xwe yê Urdunî Eymen Es-Sefedî diyar kir ku welatê wî roj de li ser jinavbirina kampa Rukban û vegerandina derbederên Sûrî ji bo mal û mulkên wan.